Serkirdeyeka Opozisyona Hindirî ya Sûriyê ragihand ku PYD bêmerc amade ye li gel rejîmê danûstandinan bike. Mês Kirêdî berdevka Bereya Demokratî ya Opozisyona Sûriyê ku weke beşek ji opozisyona Hindirî ya nêzîkî rejîma Esed tê naskirin, di daxuyaniyeke rojnamevanî de ragihand, Di çarçoveya hevdîtina Bereya Demokrat ya Sûriyê ya dijber û gotûbêjên wê bi Desteya Serokatiya Encûmena Sûriya Demokrat ya bi ser PYD ve da. Hevseroka Encûmena Navborî Îlham Ehmed amadebûna xwe ji bo şandina şandekî ji bo danûstandina rastixwe li Şamê bê mercên pêşdem nîşan da. Girêdî herwiha got ku Desteya Sûriya Demokrat gotiya, Danûstandina Sûrî-Sûrî riya tekane ye ji bo çareseriyê bê destwerdanên derve. Beriya çend rojan şandek ji opozisyona hindir ya Sûrî seredana bajarê Qamişlo Menbicê kiribûn û hevdîtin bi PYD û alîne bi ser ve kiribûn. Ew hevdîtin piştî wê yekê hat ku Beşar el Esed serokê rejîma Sûriyê ragihandibû, divê PYD û çekdarên Sûriya Demokratîk navçeyên di bin kontrola xwe de radestî rejîmê bikin yan jî ew ê bi hêzê wan navçeyan vegerînin.